Mêvanên ezîz, xwişk û birayên hêja hûn hemû bi xêr hatin. Îro yazdemîn barkirina Bakirwan û lehengê Kurd Nisredîn Birhik e. Nisredîn yê ku karîbû xwe bixê di dilê çi kesekî Kurd perwer de. Bi karîzma xwe û gotinê xwe yê rast û dirist. Wê hêja yê li ser rastiyê. Wî dixwest bi nigeheke kurdî li ser xaka Rojavayê Kurdistanê ava bike. Nisredîn ji biçûkaniya xwe ve kar û xebat di ber miletê xwe yê kurd de dikir û riya rast û dirist hilbijart. Riya Barzaniyetê, riya doza miletê Kurd. Serkirda Nisredîn kesekî hêja bû. Ti carî ji gotinê rast û dirist neditirsa. Pêwîst e em gotinê Şehîd Nisredîn Birhik em bi bîr bînin. Demê digot, Dijminê gelê Kurd dixwazin bes Kurd bisekinin. Daxwaza mafê xwe nekin. Û her wiha digot, Çenda ji me bikujin, çenda ji me birîndar bikin, çenda ji me bixin zindana de, em ê bimênin Kurd, em ê berdewam bin di kar û xebatê de. Ji bo van bîr û baweriyê xwe, Bû armanca rejîma Sûrî û her wiha dûvelankê wê pkk û PYD. Û hêviya min ji we gowin gotinê Şehîd Nisredîn Birhik ê go xwe di ber wa de can fîda kir hûn ti cara ji bîr nekin û li ser heqiyê bin û li ser doza miletê Kurd bin. Belê, ew axa ku bi xwîna Şehîd Nisredîn ya pîroz û dilsoz hat avdan, ê rojek were ê bibe goristana xayîn û dijminan. Amade hêja, bi rastî ev amadebûna we bi rihê Bakirhan ve tê girêdan. Wê dilsoziya wî nûjen dike li ser bingehê netewî. Ji bo ku xwîna Bakirhanê me bibe ronahî. Em wekû malbata Şehîd Nisredîn Birhik bi nerxekî giranbiha li amadebûna we dinihêrin, em dibêjin hûn tev bi xêr hatin. Bijî hûn, bijî Kurd, bijî Kurdistan.